Belê spêde hewa baş Arî û Seher. Ez bi xwe ne ji hejêkerên gelek gîr qehwê me. Ez vedixwim lê gelek bi kêmî. Lê hema bo nimûne serbestê misawirê me gelek vedixwit. Ez gelek cara dibêjimê hema xir kafayîn hema tu her qehwê vedixwî. Em li yek ji qehwexanên parêzgeha Duhokê ne ku li vêrê bi rastî jî brandekê qehwê yê taybet dihête dirustkirin. Taybet ku bêjîn brandekê kurdî ye, qehweka kurdî ya tam kurdî tê de heye û ji bilî qehwên kurdî gelek corên diyên qehwê tirkî, her wisa yê rojhelatî, rojavayî tê de hene. Digel min de Hecî Mihemed. Hecî çi hal e? Berêzim, Hecî ji bêje em ê ku didniyasîn. Ekîd. Nike qehwe çi xweşiyek tê de ye xelk vexwedin. Belê. Ez ê pirsyarekê ji te kem. Ez ê pirsyarekê ji te kem. Te şolê çayê kirî. Rast e. Xelkê me çawa serederî digel çayê dikir? Hema gelek ça vexwarin. Tebîî yanî wekî te behs kirî tebîeta yanî kurdê me em Kurd am behs kên pitir foksa me ser çayê bû ji kevin de. Lê piştî hinde gorankarî li deverê hatîne kirin yanî ez çi bijime te me hebûn salê di heşteyê bîra min tê te ez ê biçîk bûm em xwe wek metelen şingarî me gelek heş qehwê dikir ji bilî ku çay wextê xwe de têj bû firavîn bû ev e şik tê de nebû bes heke mêvanek hatba def me heke me çay jî dabayê lazim e her me qehwe dabayê xaseten li eyda. Bes piştî ez çim bijime te yanî tesîra piştî ev gorankariyê hatine kirin li Iraqê 2003 Ereb gelek hatine vêrê Sûrî gelek hatin xelkê me gelek bi qehwê yanî daxbar bû pîçekî ez çim bijime te pitir yanî xelkekê me nûkeyê pê ve hatiye girêdan. Hecî ez dizanim çend corên qehwê te hene. Ew qehwe tu çê dikey kîj corin taybet ya wa tam kurdî? Qehwa me ya dehtam yanî ez çim bijime te pakîtekê. Ew ez vedixwim. Tebîî qehwa dehtam ev hema ke brandekê kurdî me yê çê kirî em dibêjin carê navê brandê me Sofya ye heke bi ruxsat bît. Bes nav da ku pitir yanî me hêlay xelkekê me xaseten xelkê Duhokê gelek pê ve bête girêdan qehwa kurdî ya dehtam e. Ferqiya wê li gel qehwê dî çi ne? Te behsî kafayînî dikir li gel birayê Misawir eneho gelek hez kafayînî diket. Nizba kafayînî di vê de geleka kêm e. Me wisa çê kirî yanî tu şê bêjî ev ê bes hizra wî çay me tiştekî wisa yê çê kirî ku hecê biket yanî nayê di bedîlê çayê bes ya xweş e tu şê vexwî îz'aca te naket nûke meselen qehwê te'l ev ê. Bo me yeka dixtam çêke. Bila. Dadbeh re ez tu sihbet de jî bikey. Hecî çend corên dî te hene ji bilî evên ku tam kurdî evên yên erebî, tirkî? Belê, belê. Wekî me behs kirî tebîî qehwe şêwaz e. Qehwe şêwaz e. Nûke eve meselen me ya çê kirî em bijînê dehtama kurdî. Şêwazê wê. Tirkî tam şirîn e. E taban şekirê ew bi xwe şekir tê de nîne. Xudan keyfa xwe ye êkî hey meselen sukerî ya lê tişêt bi xwe tişêt bi xwe şekirê sukeriyê biketê an steviyayê biketê. Û tişêt bê şekir jî vexwed. Hecî eve çi xîzê hîn li ser çê dikin eve çawa agir? Eve xîzê behrê ye. Em wisa çê dikeyn ne ji ber hindê ku tameka cêwaz dide tê bes yanî rengekê cêwaz dide tê bo çavêt mişterî. Mişterî dikêşite xwe. Wekî dî heke li ser çi agir bît qehwe ya giring ew e aveka tênşîr tişnî qehwê berdeyê. Û şekir jî li dîv heza xwe tu dê çêkey. Eve tama qehwê diguherît. Eve tama qehwê diguherît. Wekî dî jî çi cêwaziya wisa ev xîze nayê xîtê. Heta wê radê ku ez bijime te micered bo hindê ye wekî nûke em çê dikeyn da mişterî bi xwe ve bigirêdet. Baş ev qehwêndiyên erebî jî eger bo me behs bikey xelk çend hejê diket, kîj pitir xelk hejê diket? Qehwêd me yên erebî taban wekî bîdayetê me behs kirî ku gelek ereb me li vêrê heyn, sûrî me yê li vêrê heyn, kurdêd me yê sûriyê. Qehwa sade ku eva em bijînê klasîk. Qehwa klasîk li ser mistewayê alemê xirê belê e. Li ser mistewayê alemê xirekê qehwa sade em dibijînê qehwa ku dibijînê barazîlî. Eve mişteriyê wê yanî wekî ez zanim heta heft milyar fincana rojê tê te vexwarin. Qehwa sade vica çi bi cîhazî bît wekî espressoyê, latê û ev tiştê wisa çi klasîk bît. Bo me bi behsê wê bike eger ser cîhazî çêken yan ser agirî çêken çi ferqî heye? Tebîetê rojavayî ku em dibêjînê xerbî bara pitir ser cîhaza heş qehwê dikin. Yê di me rojhelatî bara pitir yanî taban çunku me wekî rojava daîmen teamulê li gel tiştî dike bi tiştekê yanî ez çim bijime te yê yê piçekê ji me ez çim bijime pêşketîtir yanî di biwarê zanistê de. Tebîî yanî roj ava pêngavê di mazinê tavêtîn. Qehwe jî yanî hem bi şêwazê wan a viyayî çêkirî û bi gelek şêwaza hate çêkirin keşnahiya tamê ve. Wekî dî jî ke em nisbet me şerqî ya bara bitir qehwê di me sade ne. Wekî di qorîkekî de dê çêkey wekî çayê an jî qehwê dê delekê de çêkey. Her êkî ez bi xwe noke pitir heşiya cezbê dikim şiya cîhazî. Dest xweş. Ema ku gorîn nahiya kafaînê û tiştê wisa de hîç ferqî nîne yanî her wekî xwe ye. Belê Arîf Seher, bi rastî jî li spêdehiya girtibêya bazarê Dihokê li dev Hecî Mihemedî qehweka geleka xweş hey û hem dikandar jî û hem xelk jî ji bo vexwarina qehwê li spêdehiya xelk piçekê pitir heş qehwê diket. Li demê spêdehiya dihên vedixwin bi rastî jî evên me gotî wekû brandekê kurdî ye, tameka geleka xweş û ciyawaz jê tên.